Temaşevanên hêja bi xelegekê re di bin navnîşana pend û wate ji vê pirtûka xwe ez ê bixwînim çend penda ez ê şîrove bikim. Ev di 2014 de li Batmanê min çap kir 1000 çap. Kurd dibêjin bi bihna fire mero digihê mirada. Dêmek bi her tiştî dozek te hebe, armancek te hebe, amancek te hebe, daxwazek te hebe, tê bi bihna fire bigihê ne bi bihna teng û ne her kes bihna wî fireh e. Dîsa Kurd dibêjin bê Xwedê dibe, bê xwedî nabe. Bê Xwedê dibe, bê xwedî nabe. Ev ne gotinek gawirtî yan kafir kufr na bi carekê re nimûne yanî dibêjin tu mirov kare jiyana xwe bike tevî gi baweriya wî bi Xwedê ne yê lê jiyana wî gelekî zehmet e bêxwedî be. Ew rewşa wî wê gelekî ne baş be. Taybet di dema gotina vê pendê gi xwedî gelekî gelekî gerek bûn çi ji bo cengê, çi ji bo şer, çi ji bo karê di erdê de vî hawî. Dîsa Kurd dibêjin berxê nêr ji bo kêrê ye. Berxê nêr ji bo Kêrê ye. Ev li ser kesên mêr dibêjin û li ser zilama kesên comer dibêjin. Ez ê wilo çîrokek gelkî kurt ji wer bêjim. Sala 1950 de ji xwe yekê meha 11 bavê me û hevalnê xwe ji dirbêsiyê hatin girtin ew belavkirina belavokna ê ku digotin bila biyan kurdên bûne ecnebî ê ku nasnama Sûrî ji wan hat kişandin, 62 de divêk ji wan re veger hatin girtin. Dikirkî ê xêrê bi Mûsa Seîd ku em 57 roja di fir'e diman li Qamişlo ku gava ge em piştî wê çavê me girtin em xistin cêbekê û ku em çûn em ku me nizanîbû berê me li ku ye ku bavê Siûd bavê Miyanê Rehma Xwedê li miriyê we bi lê be Abdullah Kolo got ji ber ku şifêrtî kiribû gelek rê nas dikirin. Got xuyayê me Hesekê derbas kir ku me Hesekê derbas kir got destê xwe danî ser çoga me û çoga hevalkî me yê din yanî kabok. Gotî bine berê me li Şamê yê Netirsin berxê nêr ji bo kêrê ye. Ev carna ji bo coşê jî têxin dilê hevdu yanî mêraniyê netirsin berxê nêr ji bo kêrê ye. Bi xwe ew çêbûyî ji bo kêrê û piraya kurda jî çêbûne mixabin ji bo kêrê ji ber ku bervedêriyê di ber mafê xwe dikin. Dîs kurd dibêjin berê xweha li birayê û berê bira li çiyayê. Timî xwel xweh keçik timî dilê wê li ser birê wê ji ber ku henûn e, bi coş e bêtir ji lawik a. Timî hûn jî veya zanin. Yanî xwehê me ji me hez dikin bêtir ku em ji wan hez dikin. Wilo Xweda tiştek xistiye hundirê dilê wan ew coş û ew henûntî bi alî bira di. Vay ev ev yeka din eynê tekez dike vê gotinê. Kurd dibêjin enê ev jî keç dibêje xwe. Dibê bera birakî min heba dîn û dîwane ba û stara serê min ba. Ev keçik dibêje dibê bera dîn ba barûte ba çi ba dibê hema star bû yanî piştgirt bû star bû ji serê min. Dîsa Kurd dibêjin bike karê reş û bixwe xwarina xweş. Karê reş karê zehmet e, teadayî ye. Tu bike ji bo tu xwarina xweş bixwe tu karê reş bike wê perenî baş bê. Ne tê bi wateya karê reş ê ana li Ewropa yanî ê go bê bac. Bac kurdî ye, terîba bi erebî ye, ştoya elmanî ye. Ev karê reş yanî karê zehmet. Ba ji me û baran ji me ê xeleka do amede bû ji xwe ne gerek e ez gelkî şîrove bikim. Î kurd dibêjin bûk ji me û tûtûk ji me, ev jî dibê ba ji me û baran ji me. Yeka din kurd dibêjin berî tu bê kewe min go niklê wê ya niklê wî sor e. Ev ê go zanayî xwe zana dike, yanî berî tu bêje min nas kir bê mersele çi ye, yanî Analîsis li cem wî heye, tehlîl li cem wî heye. Kare tişta wilo veçirre, bi zanebûn. Dîsa kurd dibêjin birîna xwekirî derman nabe. Bala xwe bidênê. Birîna xwekirî derman nabe. Yanî êgo wî xwe birîn kiribe. Wî şaştî kiribe û tometek, musîbak bi serê xwe de anîbe, ew birîn derman nabe ji ber ku te bi serê xwe de aniye. Te ew pirsgirêk ji xwe re anî. Pirsgirêk, problem, mişkile. Te bi serê xwe aniye. Yeka din jî heye kurd dibêjin bênamûsa dehf nedin wê ji xwe berê bikevin, ji ber xwe de wê bikevin. Çima? Yanî dibêje yek nebaş gelekî pîs carekê bela xwe di te dida ne got ki tu xwe tirsonek bike û na na na. Yanî bixwaz bela xwe bifiroşe tu pêr dey neke ew ê ji xwe berê bikeve çima? Ji ber ku wê ne tenê bi ter bike wê bi ter bike û bi ê din re û bi ê din re tarokê ew ê bi xwe bi xwe bikeve. Do do ji xwe Ela nivîsand ku ev ev pend nivîsand ku bav ji êş tê kur peyvê dike yan cewabê dike. Bav ê westiyayê teebî ye û kur li mal e kêf kêfa wî ye. Gava gi hatiye ji ew cewaba dide, ew xwe zana dike wek ew xwediyê kar e bi vî rengî. Dîsa kurd dibêjin barê bêaqila ji xwe do candar jî got barê bêaqila giran e. Çima giran e? Ji ber ku gelekî dikevin şaştiya, nizanin tişta bi rêk û pêk bibin, ji ber vî hawî barê wan giran e û kur dibêjin bayê kur erd kir çekur. Bayê kur erd kir çekur. Çima em dibên bakur? Bakur yanî cana ême li hêla me jî em gelek caran dibên çiya. Ji ber ku bakurî me çiya yî. Çiyayê wilo ê Mêrdînê wan xuya dibe. Bayê kur ji ber ku bayekî tûj e, bala xwe bidênê ê gil bayê kur li cem wan hatiye erdê dike çekur erdê ziha dike bi carekê re. Tu dibînê îro baran bê sibe ew ba bê tu dibê baran nehatiye. Hingî wilo bakî tûj e, sar e, erdê ziha dike. Dîsa kurd dibêjin bi meh û salan carkê mêvanê xalan. Bi meh û salan carkê mêvanê xalan. Çima? Yan yeka din jî heye dibê her û wer bi kulav. Ev bav ji qîza xwe yî bi mêr re dibêje her û wer bi kulav. Yanî heya kulav re ziya tu were. Ev jî dibê bi meh û salan carkê mêvanê xalan, yanî gelekî ne rûneyê ji bo tu li ser nirxa xwe bi, tu li ser qîmeta xwe bi. Bi vî hawî. Tu çiqasî kêm here, tê wilo bi nirx û qîmet bi. Lê herro hema terq terq dil derîqe, hêdî hêdî qîmeta çûna te jî cem wan namîne. Kurd dibêjin bila yan bera rûnê me bi hîzê me ve be. Hîz ew a gog rûn dikevê yê. Rûn tê dihiştin, diparastin û hiltanîn. Gava divê bera rûnê me bi hîzê me ve be têmek bera bêr yan xêr û bêr. Xêra me ji kesê me re bin, ê nêzîkî me re bin. Heya Xwedê jî di Quranê de wilo dibêje bi vî rengî. Ya carna gava ge apa wan keçek xweşik bidî tana biraziya xwe wan. Gine xweşik ba digot bera hersa nesîbê xwe. Hinkayê xwestiban. Na xweşik bana wê bigota bila rûnê me bi hîzê me ve bi. Yanî bera keçika me ji me re bi. Çima me yê derxin xerîba. Ev gava xweşik ba ha. Dîsa kurd dibêjin bi ilmê mela bike û bi emelê wan neke. Yanî gava mele diaxivin gotinê olî dibêjin, şerîa dibêjin, bi a wan bike lê bi emelê wan neke ji ber ku gelek ji wan emelê wan ne li gorî gotinê wan in. Dêmek ev jî ev jî li ser zanistiyê ye, merîfê ye. Yanî guh bid guh bid zanistê. A girîng zanist çi ji wî bistîne. Ya din kurd dibêjin bi tenê xenê, bi tenê xenê. Ev em karin bêjin li tersî awa dinê. A dibê tiştê bi nêvî jê nek hêvî. Bi tenê xenê gava te bi tenê be em ê bêjin dikanek te heye tu şirîkê xwe ne. Ji xwe ev derî deriyê we her diyayê. Kilît jî a her diyayê. Her tişt bi duayê. Wilo rok bê wê qerebalixî jî di nav we çêbe lê gava te bi tenê be her tişt li gorî kêfa te yê ji bo wilo yanî bê hevbeş bi tenê xenê bê hevbeş bê şirîk. Ya din Kurd dibêjin bi tirî ji gayê cot re namîne. Bi tirî bitir, bitran gotinek erebî ye. Yanî ser gotina serserî, serserî te gotina kurdî bi xwe ji gotina serî hatiye, serserî. Bi tirî ji gayê cot re namîne. Gavak yek bitir be, çira wî nexweş be, yek dibê bi tirî ji gayê cot re namîne. Ev jî çîroka wê heye. Yanî dawiya sitemkariyê heye, dawiya şaştiyê heye, dawiya her tiştê nebaş heye. Ev li ser jinê tê gotin, kurd dibêjin bi kêr ba wê li cem mêr ba. Bi kêr ba yanî kêra wê heba, hûda wê, sûda wê, fêda wê heba wê li cem mêrê xwe ba. Mêrê dev jê berneta. Ê mêrê dev jê berdayê Demek ew ne bi kêr e, ev vî hawî tê gotin û li dikare li ser gelek tiştê din jî bêje ne tenê li ser jinê bêje. Yanî ev bi xwe li ser jinê hatî, jina ku hatî berdan lê dikare li ser gelek tiştê din jî bêje. Ya dawî kurd dibêjin bila dijminê mêra şêr be ne rovî be. Bila dijminê mêra şêr be ne rovî be. Dijminê yekî gi şêr be mêr be yanî ew yê mêr ticarî xedirê nake, tiştê pîs nake û di rû de yê di rûyê te de wê tişta bike ne wek dijminê te rovî be Yanî wilo hîl û fen û fût li cewmî hebin, ew dijminaya gelekî ne baş e. Ji ber vê yekê dibêjin bila dijminê mêra şêr be ne rovî. Mala we ava, hûn bimînin di xweşiyê de, şeva we ma xweş.